Dem baş temaşevanên hêja, îro em ê ser bîranînê Osman Sebrî bisekinî. Osman Sebrî Kurdekî ji Adiyamanê daviye goça Sûriyê kiriye. Nîvanê min Kek Kazim Budax ew ê ser wî xeber bide. Kek Kazim tu xêr hatî, çawa yî, baş î? Spas dikim, baş im. Hûn çawa ne? Hûn jî baş in? Spas, em jî baş in. Bi kurmanciya me em ê bibêjin tu çi dikî, rind î? Sax bî, spas. Baş î, rind e. Erê, min got îro em ê ser bîranînê Osmanê Sebrî Osman Sebrî. Osman Sebrî û nav Kurdan de weke Apê Sebrî tê naskirin. Em ê ser wî bisekinî. Kurdekî Adiyamanê bar Sûriyê kiriye, li wirê emektar e. Van salê daviyê nizam çend salan berê vefat kir. Ez yanî tu dizanî vî meseleyê, tu yê kûr û hûr ser wî meseleyê bisekinî muheqeq. Weke dinê derheqê Kek Kazim Budax de zaten temaşa temaşevanê me dizanin gelê Dêrsimê ye, Mazgirtê. Piraniya wan muheqeq nas dikin. Nizam tu derheqê xe de dixwazî tişkî bibêjî yan na Kek Kazim? Navê min Kazim Budak ji Dêrsimê me. Mamoste me li çend salan e li Ewropa me. Aqas. Erê. Gelek spas. Wek wekî din emektarekî kem li nav siyaseta Kurdî de ez wî wî zî wek bikim. Kek Kazim bi fermo tu dest pê bike derheqê bîranînê Osman Sebrî. Weke Doktor Alî Kemal jî anî ziman, em îro dixwazin ser bîranînên Osman Sebrî biskinin. Leheng, pêşmerge, şaîr, edîb, edîbê Kurd Osman Sebrî bisekinin. Ew agahiyê ku ez bidim îro min ji pirtûka Bîranînên Osman Sebrî min ji vê pirtûka girtine. Va pirtûka 2004 de bi piştgiriya Şaredariya Diyarbekir Amedê mezin, şaredariya mezin li Îstenbolê Çağaloğlu çap bûye. Nav evkî Aram da, Peşanxana Aram da çap bûye. Carê bilind ke, dixwazî carê bilind ke em giştî bibînin. Aha. Ser heftê, ser heftê rûpele, ser heftê rûpele. Lê lazim e bê xuyandin rastî jî. Pirtûk jiyana Apê Osman rind civandiye ser hev. Lazim e merî wî bixwînî eger dixwazî derheqê Osman Sebrî de malûmat bigirî, zane bigirî, lazim e vê pirtûka bixwînî. Osman Sebrî torê ki we jî got ji xelkê Adiyamanê ye, ji Kolikê ye. Narince, gundê wî Narince, gundê wan gundê axayê Mîr Sîdyan e. Yanî bavê wî jî axayê aşîrê ye. Mîrsêd axay, axayê Mîrsêdê ye. Mirdesî, Mirdesî. Herê, Mirdesî, Mirdes. Mirdesî, he. Axayê Mirdesî ye. Wî gundî de heta Dibistana ewlîn wî gundî de maye, çûye xwendiye lê bona ku ciyê bavê xwe de lazim ye biye bibî serok eşîr li torê hatiye perwerdekirin. Hewikî yanî diwêjê ez wextê ku ez piçûk im ji dibistanê dihatim diçûm oda bavê xwe tev ew kesê ku min re alîkarî dikir diçûm oda bavê xwe eger nîvan tune wûne Tev bavê xwe rûdiniştin me nav xwe de me henek dikirin, sohbet dikir. Lê wextê ku nîvan hewna du ez heta raketina li derê ser ningan hember bavê xwe disekiniyam. Bavê min dixwest ku ez nîvanan hez bikim. Adet û tore aşîretê be li min perwerde bim. Bona wê du min ama li min pir zor da. Min nedikanî herim teva balê xwe bilîzim. Dura sinifa sisiyan de nexweşiya tîfo ket nav me duê. Nexweşiya tîfo de mamosteyê min û bavê min du wefat kirin. Bavê min bona ku serokê aşîrê û duê ji serî çiyan berf dianî, di Malatiyê em bibêjin goşt û meyve dianî, Diyarbekirê qewim qerpûz dianî, Urfayê çay şekir dianî, wan nexweşan belav dikir. Rojê çar bar duê berf dianî bo nexweşan li gundê xwe belav dikir. Li dû re duê bavê min jî wê nexweşiyê ket. Du ez jî nexweş ketim lê bavê min xilas nebû. Ez xilas bûm lê ser cendikê min gelek şop hiştin lê bavê min mir duê. Piştî ku bavê min mird û ez wê wextê sinifa sisiyan de bûm. Yanî du apê min Şikrî ez girtim, perwerda min girt serê xwe. Bona ku salê wî piçûk e ew na wî serokê aşîrê, apê wî Şikrî wî serok, ew têkiliye aşîrê alîkarî aşîrê dike, ew rêva diwe yanî ew ewkê diwe. Dûra Osman Sebrî du salan bona ku mamosteyê me mir, mamoste nehat, em vala man duê, du salan duê hespezdanê, çekberdanê û bi tajiyê çûme nêçîrê du min wexta xwe derbas kir. Bona ku duê şop nexweşiyê tîfo, nexweşiya tîfo ser min duê, ser canê min duê hindik şopê xirab hiştûn, Min nedikanî tev hevalê xwe bilîzim yan jî bikevim nav civatê. Bona wê ji çavê wan dûr du tiştê din min dikirin. Min dixwest hespê hespan berdimê, beze hespan çek berdimê. Yani wê torê de min xwe wexta xwe tije dikir û ketim pîşiya wana du. Boy wî tiştî ketim pîşiya wana. Dûra di apê wî diwe li kolikê kexteyê dide riştiyê. Riştiye dixwînî. 1920an de Rûsyayê qedimî tê mal, 1922an de jî du ez zewicandim. Piştî salkî layê min bû navê wî jî dayînî Welato. Lê duê tam 18 saliya min de duya li gund im, bona ewkê aşîrdiyê perwerde aşîrê ez xwe amade dikim, duê mamoste kat gundê me navê Îsmaîl, duê wî Çav min de feodalî kir pênc pere duê. Rexne dikir serê min de hêjandinik çêkir hember feodaliyê duê ne tenê ez dûr ketim duê akî din yekî alîkariya wî tiştî bikirina jî ez bûm neyarê wana. Bona wê duê wî merivî duê gelek ez ew kirim gelek duê vî aliya de ez perwerde kirim rûnî kirim duê. Bona wê duê min dev jê berda. Lê rokê du apê me min re pûsûla kişand ban dike du werin gundê min em li vir re civînkê çêkin. Du ez û pismamê xwe Necmetîn, apê xwe Nûrî em çûn cem wî wê şevê du gotiye ki Şêx Seîd hereketa Şêx Seîd dest pê dike, Şêx Seîd re lazim e em alîkariyê bikin, eger va şera nere sêrî Kurd gelek zerar bibînin, gelek tu hêrfandin çêbûyî Kurdistanê de. Wextê Osman duê va tiştana ez pir cê dûrim duê. Axtê ki tevgera Şêx Saîd ku, Kurdistan ku, azadbûna Kurdistanê ku duê qet tiştik neket serê min. Min gotiye ya vana çi ne hetana min xwe tik dizaniye yanê ev şerê ki me kirû çi pekî çi û duê. Na duê yanê ev ki Tirk Kurdistana Tirkiye ji hev naqeder duê. Ez gelek şaş mam du pekî heta pênc salan berê duê me bo çi şer kir duê me Tirkiye me azad nekir duê va Kurdistan ji ku derket duê Kurdistan li ku ev tişta li ku duê me çima dijminê xwe re madem re alîkarî kir wê wextê wala duêjin apo duêjin zanabûna me zêde vî tişta de tune tu çi bikî em qebûl bikî yanê ew duêjin madem ma re duêjî ez Şêx Seîd re namekê binivîsînim, bibêjim heta hêzê te heta Sîveregê neyê em alîkariya we nakin. Akî din duê sê name jî duê Ankarê re şiyandin duê. Yek Mustafa Kemal re nivîsînî, yek jî Serokwezîr Fetî re Fetî Okê re dinivîsînî, yek jî Xezûrê xwe Bedir Axa re dinivîsînî. Yek Mustafa Kemal û Fetî serokwezîr re dinivîsînê duwêjî ki eskerê Şêx Seîd nêzik bûye em em lazim em xwe biparêzin îzin bidin em milîs bicivînin ew bikin milîs çê bikin duwêjî. Ew jî tabî name din spas dikin tabî spasê duwêjin rast e hûn çêkin duwê em spas dikin we re. 400 ha lakin duê navê xwe bidin. Navê ew kesek dikin esker dikin leşker navê wan jî binivîsînin me re bişînin. 480 kesî dinivîsînin navê 480 kesî dinivîsînin. Navê xwe serdar dinivîsînî. Serdarê leşker yani ew serokê leşker. Osman jî akı cîgirê xwe dinivîsînî. Dişîne wan re dû re weke zanin hereketa Şêx Seîd, tevgera Şêx Seîd bin dikevî. Piştî wê hêdî hêdî berê xwe din va kesê ku alîkariya wan kirine ya jî dilxwazê şoreşa Şêx Seîd in, tevgera Şêx Seîd in. Hêdî hêdî berê xwe din wan, dortê vana jî, du sê mehan şûn vana jî dixwazin Xarpitê dê werin îfadeyê xwe bidin. Îstiklal, mehkeme Îstiklalê de werin mehkeme xwe bidin. 270 kesî Osman, apê wî gelek kesê din dixwazin vana qîma xwe naynin vana dibêje em gişt nerin duê. Bila apê me here, apê me xalê me here ela em mêzekin çawa derbazî çi diwî. Ew terin Xarpitê mehkeme diwin dê sê çar celse dewam dike. Duê lê ne adet bû ku mehkeme Îstiqlalê aqasa dirêj bajoyî. Lê feqet duê jî ewik xezûrê Apê min duê Bedir Axa duê li parlamento de tev Îsmet û Atatürk duê têkiliyê xwe gelek baş bûn. Duê Îsmet alîkarî dikir ki apê min bê berdan. Bona ku digo navê Meletiyê wextê Kolik ya jî Adiyaman, Semsûr girêdayî Meletiyê ye. Duê Înûnî nedixwest ki Adiyaman bikevî nav navê Adiyamanê bikevî nav bajarê Kurdistanê bajarê din. Wan bajaran îdara taybetî örfî îdare hatiye îlankirin. Duê Îsmet nedixwest yanê bikevî nav wana navê wan jî a ku Kurd derbas bûyî. Ew navê jî Kurd ez dibêjim tabî. Ew Osman navê jî lê war xuya dike. Ez li vira tişkî pirs bikim kek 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 Kazim. Niha varan müracaat dikin xe milis binivîsînin. Wekî milisê dewleta Tirk ew xe binivîsînin çawa? Tabii akı milisê Tirk ew dikin li qurnaziyê dikin. Duê jî em vê tora ji wan çek bigirin Însanê xwe hazir bikin, amade bikin, bila li filan derê biskine wextê ki leşkerê Şêx Seîd heta Sîveregê hat wextê em jî dijmin xirin duê jî. Yani a ke taktîk kar tînin, a ke taktîk kar tînin. Herê lê ama Mustafa Kemal û Serokwezîr jî dibêjin temam û navê lîsta wan jî bişînin me re, navê xwe jî bişînin. Em wan re spas dikin yani tişkê wan jî bikin duê jî, îzin didin. Dûra wextê ki Tevgera Şêx Seîd bin dikevî, 270 kesî tev Osman apê wî gelek kesê din dixwazin ewkê mehkeme Xarpitê. Wextê mehkeme Îstiqlalê hatiye ewkê Xarpitê. Hesen Xeyrî ew jî li wê derê ne. Neyse Şükrü Tere, apê wî Şükrü Tere wê derê. Ew Hesen Xeyrî hindik Kurdên din li wê derê hepisê de hev du duyînin. Duin dost ser hin tiştan jî dipeyivin. Dûra duê em neçûn ewikê, Osman duê em neçûn dadgehê, apê min 15 salan hat cezakirin, bişînin Muğlayê. Ew kesê din jî dê dev jê berdan duê, em ne ewik nekirin duê. Lê wextê ki duê Hesen Xêrî wan re peyivîne, xwe xwe re soz girtine ki nerin ji Kurdistanê dernekevin ya ji firset kes ket destê wana ew tevgerekê dest bidin destpêkirin. Bona wê apê wî jî wê demê ew ke niyeta xwe were ew jî dikevî wî tiştî tê Xarpit tê Diyarbekirê xeber dişînî Osman re duwê jî filan rojê 200 zêrî bişîn Ruhayê ez terim Muğlayê. Terim hepis zindanê, hepisxanê. Yani ev işarete ev ke were min xilas ke duwê jî. Osman çend suwarî xwe digirî ji Adiyamanê tere Ruhayê li derê cî dibe xankê de. Du sê roja pê hev baran dibarî nikanî ji Diyarbekirê derkevî. Pê şeş rojan dewam dike mewik baran. Bona wê roja nehan de ancax tê. Roja nehan de tê. Osman dibêje axte em derketin jî me hevkî dizî negirt derketina xwe. Duê war vekirî me gotî em herin Ruhayê apê xwe xilas kin filan bivan. Duê neyarê me xeber dan hikûmetê. Duê li Diyarbekirê apê min nîvanxanê wî ye girtine birine zîndanê. Xeber girtine ki Osman birevînî ew bike. Li duê lê Ruhayê jî duê ew kirin lê merî ew dike yani şertên niha yê wê demê de berhev gelek ew ke. Duê pismamê min Necmetî jî cemî bona xizmetê cemî ma duê. Necmetî jî girtine cemî ev jî tevî rêwîtiyê dike xizmeta wî dike. Axa ya. Li Diyarbekirê derdikevin roja nehan duê me xwe amade kir duê em derkevin de. Me gotiye em derdikevin vira duê me qayt kir ewî hatiye adiyan hatiye Ruhayê duê. Apê me Duê Necmetîn hat xeber da me, me hev du dî, lê duê polîsî rêça me doz kirine. Polîsî ser rêça me ye duê. Lo xanê em ew kirine. Dûre duê me ew kir, apê me reviye hat duê. Duê ew bekçî ki li derê otelê û yekî sivîl duê me 20 hezaran ew razî kir. Ew ji wê çû me merivkî xwe da ciyê wî de. Du wextê ki sahur Ramazanê de sahurê de top davêjin du ev baz dide ev jî tê û subayî xewê de bê hişyar dibe çekmek berdinê nikarin new bikin vana revin tên dû dikevin wê demê du arabayê ewik jî tinin du deşta Bozovayê de xwe nêzîkî me kirin lê nêzîk me ewk nekir du em hatin nava şîrê. Hatin nava şîrê xet tedbîrek me apê min jî tune nedû. Apê min reviye hatiye güye ew bike şoreşê dest pê bike duê ew xwe tune rastî yani me tatmîn nake hazirî xwe tune amade bûn xwe tune duê jî dawiyê duê ne der rojana man dura me qayt kir ki dor me teng dikin Duê apê min gotiye em kulfetê xwe zavzêçê xwe bidin cem axayê dost derkevin serî çiyê. Duê em derketin serî çiyê wextê me xwe giran kir lê ema aşîrê din duê kes alîkariya me nekir duê. Em du sê mehan man serî çiyê der dor me hat girtin herçî çû duê aşîrê me jî duê sisiyan de du du duê dev jê berdan û du em mecbûr man nav xwe de pêyîviyan du rê derketin ber me. Yek duê jî em xwe biparêzin derbazê ewkê bin Sûriyê bin yek jî duê jî em xwe teslîmê dijmin bikin xwe bisipêrin dijmin. Osman Nûrî hember derdikeve apê xwe Osman apê xwe yê piçûk hember ber hember derdikevin lê Necmettinê pismam duê jî îlla duê em xwe bisipêrin dijmin duê duê derketin ne baş e. Berî wê jî wextê ki zarê xwe sipartina axan hikûmetê jî dewletê jî xebera xwe bûye ew axana tehdîd kirine gotiye eger ji cem wa zarokekî vana wanda biwî em zarokê we digirin diçînin sirgûnê. Neyse roja sisiyan ser münakaşa dike roja sisiyan apê wî jî îqna diwî Osman Tere hesp hêstiran bînî ji berê xwe bidin Sûriyê. Osman Tere sê roja şiva tê ki apê wî tune. Duê jî ew li ku ye? Duê çû xwe spart komutanê ew bike duê. Leşker. Duê çima? Duê jî wela piştî te Necmetîn wî duê münakaşe kirin peyîviyan Necmetîn ev yani pismamê wî birazî Şikrî ew îqna kir duê gotiye niha em her axa zariyê me nadin jina me zariyê me nadin şer lazim e lê tu tu hember wan şer bikî yani tu wana ew bikî destê te tere şer. Duê wextê duê wî jî ew jî qane bû gotiye wela em dernekevin em her xwe bisipêrin dewletê. Duê komutan re komutanê so ev ke eskeriyê têkilî datînin duê ez ê birayê xwe em teslîm dûn şertê ku hûn qarişê Osman newin hûn dev ji Osman berdin. Ew jî duê jî tabî temam duê werin duê. Osman jî çûye hest bi qatir anîne ki hestir anîne ki derbazê Sûriyê bibin yanî. Navî piştî wê Osman duwê jî du roj şiva du leşker li wê derê kişiye çû min jî qayt kir qariş min nawin tişkî nakin du min çû ev zav zêj kulfeta me anî li malan disan cî kir. Piştî wê duwê em disan em ban me kir em çûn duwê Beletiyê du vê ma jî Em kir kelepçe kirin em şiyandin Xarpitê. Ji wê derê jî duê em kirin kamyonekê pîsik duê em şiyandin Diyarbekirê. Yani Diyarbekirê di wextê ke em derbas bûn li wê derê grûbek Kurd hebû. Li wê derê duê me ji wan pirsiya hûn çi dikin li vir? Kîngê hatine? Cezayê we çi bû? Wela gotiye em ji ber şoreşê hatine lê me îdam girtiye îşev jî me îdam bikin duê. Duê şeş heft kes hûn, duê gelek xwînsar hûn, gelek berxwe didan. Yekî wana duê pir emir û nêzîka sed salî û duê min gotiye apo sûcê te çi ye? Xêr e? Wî jî gotiye wellahî ez duê nebîstê hevalê wî da fêmkirin duê. Duê pir ew ke gotiye ez 120 salî me lê herêma me de min waki serokê hêzê nîşan didin, serhêz nîşan didin. Du sûcê min jî ew e lê duê şukir dikim ki bi destê zaliman têm kuştin. Ez ne pîşman im duê filan. Tiştî tiştî war jî duê jî. Duê me Şêx Said herhalde. Şêx Said ev Şêx Said e. Na na Şêx Said ne. Kale heft kes li derê rast hevatine Şêx Said tune li derê. He. Ha. Duê min xayret kir. Duê min xayret kir çiqa xînsarin. Duê em soda rabûn giş birine îdam kirine. Va Şêx Said 1925 da tê îdam kirin. Tê daliqandin. Vana yê vana 26 e. Salkê şiva ye. Bona wê Şêx Said nine. Erê. Erê. Dura duê em bûn şahadê du ewikan, du mehkeman duê gelek derî ewkê hûn duê çik duê qanûnê hûn duê mesela yek duê yê Cemilê Çeto bû yek jî yek nizam kî axayê Silopî hûn duê. Duê wî axa Qaymeqamê Cizrê 1919 da raporek amade kiriye ki va axa tev 11 kesan İngilîzê Musulê re dide û distînî. Duê 1919 da ew rapora ew kiriye ew qaymeqama çi ye? Qaymeqamekî din hatiye ew jî çi ye? Yê sisiyan tev Zubêr axa. Têkiliya xwe xirabiye navê wî axayê Zubêr e. Duê tevî têkiliya xwe xirabiye duê wî dayê ew kê? Mehkeme İstiqlalê, Mehkeme İstiqlalê jî banan kiriye wanî ne 11 kes, sê kesê wana duê çar salan berê li Sêrtê hepisin bona ku duê meriv kuştine duê wana li derê heme daliqînin duê. Yani heşt kesî re îdam derdikevî, yek jî Zekî navê xwe Zekî ye, wî re jî duêjin vajî ew ke ev duêje ya ez niha 16 salî me, wê wextê ez 9 salî bûm duê. Merivekî 9 salî çawa dikanî tev İngilîzan kontak dayînî û nizam polîtîka bike duê jî filan. Ya duê hişt tu nizanî duê. Em dizanin duê. Wî re jî îdam didin. Dura bona ku salê wî piçûk e, wî dadixin 15 salan. 15 salan zindan û yê din re jî ew didin. İdam didin. Hiç kesî re idam didin. Heft kesan idam dikin ev jî torê xilas wî yani. Buna ku salê wî piçûk e, wî ew dikin. Dadixin 15 salan. Yê din jî Cemîlê Çetoyê. Cemîlê Çeto duê su heta yêvarî dest aynik mûçik duê rûyê xwe pirça rûyê xwe dikişand duê. Tev çar layê xwe duê hatû wê derê mehkeme İstiqlalê de duê. Duê ji wî jî wanî derek din hepis û ew jî hepis û duê. Ev çi qas rast e nizanim lê wê rojê disan evkê de televizyonê de merivkî wî digot ki jina wî boy xariçêkirinê çûye li derê. Rojê sê şer pez şer cê dikirin işte ne rast e digot boy xariçêkirinê birine wê derê filan vê var. Neyse yani Cemîlê Çeto û çar zarî xwe li derê çar layê xwe li derê tên mehkemekirin. Duê sînema salona sînemê de dane rûnişkandin bona ki numaran ser wan sandalyan in yek du du sê sê heta sedî neyse. Duê 150 kes wê tevanin duê 150 kes wê tev axakî din duê ew axayê din jî bo yine kincê kewt xwe dike bêjî ki yani gunehê xwe pê bînin bêjin va ne axayê tiştekî bi vî navî wî berat bikin. Duê war nebû lê duê him Cemîl him jî wî duê numara yek du du îdam yê din 15 sal heta nodî 15 sal ceza yê din duê bê ceza. Yani duê jî numaran ceza girt. Şahsen ceza negirt. Şahsen ceza nedane. Ceza da numaran. Yek du du idam yê din zam 15 sal yê din bêsuç. Duê torê duê. Ya duê negirtin. Ev kesê ki devletê re duê Cemîl Çeto merivê devletê û. Wexta ku şoreş çêbû yekî berxwedana Şêx Seîd çêbû cem dewletê jî yê xwe girt wê lê disa jî dewletê vê tora duwê ew kir. Yanê 150 kes jî duwê îfade wan girtin tenê biwê jî navê te çi ye, navê bavê te çi ye, tu ji ku derê yî, va sûçe te re tê gotin derheqê vê sûçe re tu çi diwêjî duwê merî wan pirsan bipirsî tenê duwê du celse sê celse lazim e. Lê ema du celsen de du celsen de tenê du celsen de duwê jî biryara wan dan du kes îdam kirin yê din jî gelek ceza danê. Diğer kesî ceza girtiwê. Yani Cemilê Çeto ji ku bû? Pî kurtalawan dernaye ku derê. Ew pêncînaran diwêjin. Ji wan ji wê aşîrê ye pêncînaran. Erê ez konsantrasyona te xirab mekim ba Hasan Ayrî mesela yani alaka Hasan Ayrî alaka Şêx Said wan çi bû ji bo çi ew ew jî wê demê hatin mahkeme kirin. Çawa çawa bi fêrem kir. 1925 Hasan Ayrî min got. Çi alaka xe bi hereketa Şêx Said baye bû? Tiştek hebû yan na? Çi sebeb bû? Yani ez bawer dikim nanivîsî Osman Sebrî ama Şêx Said texmîna min baweriya min name şiyandiye vana re. Erê. Va civîn çêdike Şükrî apê wî Şükrî civîn çêdike duwêjî ki Şêx Said tevger daye destpêkirin. Kurdistan azad wî. Em vê tora dest girêdayî girêdayî duwê nikarin biskinin. Em çi bikin duwêjî? Ji wan fikir dixwazî bigirî ew jî dibêjin wala apo tu dizanî em tişkî ha nizanin duwê. Heta Osman duwêjî Kurdistana azad bûn filan filan duwê. Qet duwê hişê min de tiştî war tune bû duwê wextê ke tiştî war bû duwê min xwe xwe gotiye pekî azadbûna Tirkiye azadbûna me nine 5 salan berê me aka ser şer kir ji Tirakê heta nizam ku derê însanê me bav kalê me şer kirin duwê boy çi şer kirin madem duwê vana dijmin çima wextê me alîkariya vana kir piştî ki şoreş tevgera Şêx Said yan jî tek dere Mustafa Kemal ya jî hikûmeta Ankarê berê xwe dide vana em bibêjin kê alîkariya wan kiriye kîjan awa beyge ya jî aşîrê alîkariya wan kiriye berê xwe dide wana hêf bigirî. Yek jî vana axtê ke ew kirine ew milîs gotin em perverde çêkin perverde bikin wê wextê duwê neyarê me Meletiyê duwê Pêturgeyê duwê xeber da hikûmeta Ankarê gotiye ke vana dijî hikûmetê ne. Dostê Şêx Saidin vana hîle dikin vana ne rast e yani. Duwê jî me jî duwê êrîş bir ser wana heta wî ne jî rexne dike duwê bi têkilîkê baş rêke aşitî me dikaniye em wan re kontak dayînin lê me war nekir me êrîş bir ser wana duwê ser û bin kirin gelek kesê wana jî reviye çûn serokê wana reviye çûn bajarê din duwê me karê xwe giran kir yani. Osman Sebrî wisa duwê jî duwê me bi destê xwe giran kir karê xwe me giran kir. Piştî hepisê de ew dikin ceza din wî duwêjin Osman Sebrî duwê ki min apê xwe revan duwêje Urfayê ya jî Rihayê duwê min bi bêdildiliya wî revan danî. Ew duwêjin tek pekî bêdildiliya te revan te nigê wî dilivand xwe heta filan derê ew reviye hatiye te ji derî girtiye. Ayrıca duwê mesela duwê li Xarpitê hepsane Xarpitê de aqasa duwê boy şoreşê duwê aqasa dan sandî çêkirine tev aşîrê Meletiyê duwê hevdîtin çêkirine duwê apê te va tişta hiç nekirin duwê herê ew jî min kirin duwê lê min nekanî zêde bersiv bidim apê min xwest bersiv bide duwê nehiştin duwê dûra ew kî apê min savcı duwê hin tişt got apê min duwê xwe aciz kir gotiye ki ya tu ji qanûnê dûrî tu tiştê ew tu iftira davê jî min ew kesê ke rapor daye te serokê Gevoz jiyan navê wî jî Bedir e duwê ew Bedir axa zaten neyarê min e duwê jî duwê jî bona wê duwê te gerê va nekirin ew kê xwe wê wextê serokê mahkemê duwê jî Şükrî axa vira ne mêrdise tu ne serçiye mêrdisî duwê dîqet bipeyve duwê vira mahkeme îstiqlalê ye wê wextê duwê apê min bi hêrs gotiye çavê min vekirî lê destê min vala ne. Wî çi ji dest watê bikin duwê û cihê xwe rûdinî duwê. Boy ki ber evkê wî bisinî wî wî xwe xwe cihê xwe de rûnişt gotiye ku hemen çû hundir civînî çêkirin hatin got îdam îdam dan wî. Duê yê min jî 6 sal ceza dan min ez jî jiyan Muğlayê. Duê lê îdam bo îdamê duê hindik caran duê sê roj duê îzin didanê. Sê rojan şiva duê te îdam dikin. Duê yê wana gotiye hemen îro gerê îdam bibin. Îro êvarî îdam bikin. Duê bona wê duê ez şûm dîtina wan duê min re got ke du tiştan dispêrim te Osman. Gotiye yek tu hêfa min bigirî tu Bedirxanê be ew ke ew ke Gewoz Bedirxanê Gewozê duê gerê tu bikujî Bedirxanê Osmanê Paşê navê wî duê gerê tu wî bikujî tola min bigirî yek jî duê va rêyeke ez meşiya min nekanî bimeşim rêke baş e gerê tu vê rê de bimeşî duê. Yanê boy gelê xwe tu şoreşkê bidî dest pê kirin bi tişkî bikî duê boy gelê xwe bixebitî duê. Osman du vesiyet dike. Çend roj şivar tabi layê wî tê ewik dike wan dispirin gorê piştî wê Pere mal vana re pere dişînî wê wextê pereyê evkê vana xwe didin mahkum xwe didin yani pere araban evkê taksiyan xwe didin du me re pere şiyan piştî wê em hazir bûn ku herin heta Entebê du me bilêt girt em herin Entebê li derê trenê herin ku derê ji wê jî herin Edenê duhê. Pere Muğla ye Edene Konya war pê re gerê here. Duhê Em 48 kes in, 48 kes in. Araba hatin ketin dorê, du ez çim cem arabakê sikiniyam, subayê kat wê arabaya siyar bû subayê cem e. Du min re got ki tu ji ku yî? Min gotiye ji Meletiyê me. Gotiye tu Bedir Axa nas dikî? Min gotiye re nas dikim, xalê min e. Du jî pir rew kiriye. Gotiye ya ez ji eskeriyê hatim avitin wê ez birim cem Feyzî Paşa, cardin vegeriyam eskeriyê, niha ez pir evkê wî me, dêndarê wî me, dixwazim aqrabakî wî bibînim, vê re alîkariyê bikim duê. Duê destê me ji kelepçeyê vekirin. Bona wî tiştî duê ev gelek kes duê destê me vekirin duê. Em ji derê çûn Antebê. Antebê duê em birin Edenê. Li derê duê ez rast Hüseyin Atik yekî hatim. Ew jî qeymeqamê Şamak Çûrêwî ye. Wexta xwe re tevgera Şêx Saîd de bi îdamê hatiye cezakirin. Lê bona ku duê hember Antebê li hember Fransizan pir şer kiriye, duê hatiye ew kirin. Tabî mana wan ew e lê ama gora min ne Kurd e, Çerkez e, qeymeqam e. Yani gotine eleqe vî tune. Lê duê min dersê welat evîniyê duê yê pêşi min ji wî girt duê. Duê ez hemêz kirim birim duê ez xwe nas jî nakim. Duê ez birim cem xwe birim oda xwe gotiye îla em cem hev biskinin. Duê pir yani Kurdistanîkî dilşewat bû. Çerkez û lê ama duê ji Kurdan zêtir Kurdayetî diparast. Li min pir tesîr kir. Duê em lê derê 74 75 rojan man duê. Lê wextê ke duê em lay apê min Necmettin jî duê şiyandin Antalyayê. Duê wextê ke em çûn gotine li Edenê pereyê we çi ser we hev gişiyê digirin. Duê em kirin ev ki erazî merazî me jî nemayê mal milkê me jî dê hikûmetê dest ser devletê dest ser. Min lay apê xwe re gotiye ez serim Edenê. Eger tişkî war hebû ez navê xwe Osman Nûrî kar tînim. Tişkî war tune bû jî Osman Sebrî kar tînim. Piştî wê duê min dest pê kir Osman Sebrî navê xwe wê torê kar anî. Çi ki duê tişkî war tune bû duê. Pere mere duê negirti yani tişkî war tune bû duê. Em neşelandin. Du li derê gelek sikirîn piştî wê duê em şiyandin evkê Konyayê. Konyayê jî du sê mehan dimînî li wê derê pir hez dike. Duê jî wala em vira biskirin duê va dere baş e duê du ew kewin duê yek yê hundir yek yê derve. Herhalde niha duê jin ya ew hapisane açık açık hapisane herhalde mîna wê ye. Li wê derê gelek kes duê şinkayî çandinî diçinî nizam çi dike duê jî yani waftê nava evkî hapisxanê duê serbest e azad e milet digerî vir da wê de duê pir ew ku duê min jî xaşat duê li du min apê xwe re jî min ya jî xalê xwe re jî min telgraf kişand gotiye ez dixwazim vira bin min re yardım bikin. Lê duê rokê duê nebû. Em şiyandin evkê duê dereng ket em şiyandin yani tev evkê duê layê Cemîlê Çeto du merivkî wî pere wan diziya duê merivkî wan pere wan diziya duê piştî wî jî ew pere duê pêser tîne dane zabitkî du em çar rojan kirin evkê kirin nezaretê duê şev jî em şiyandin duê li Afyon Karahisarê ez daxistim duê li derê jî ez çûm Denizliyê li derê jî sal nîvê dimînî dûra efik 28 de ef derdikevî xwebexşandin derdikevî wê wextê duê em berdan derve duê gelek malê Ermeniyan vala hûn sê çar ketinê kirin wê derê hatta duê Malik jî dan min gotiye tu xwazî em vîna bidin te duê min gotiye wala ez naxwazim duê ez ji wê derketim ew male derketim çûm duê jî yanî wê der duê dûra yekî didanker doktorê didanker duê gotiye ez terim filan cî terim mala ewikê xwe xezûrê xwe pê şeş mehan mal vira vala ye xwazî were tê bimîne duê ez çûm wê de mam duê ez çûm wê de mam alo. Erê, erê ez gudarî dikim me. Hat girtin herhalde, hat girtin. Na na na, deng tê, deng tê. Deng tê. Deng baş e, problem ne. Tamam. Dûra duêjî duêjî em me hesab kiriye çend em çend kesin aqasa pere me heye duê min gotiye hevalno werin em ew bikin. Yanê em bêjin em trenê terin. Yek qisma yekî dudiyan bigirin baha duwî. Were em hemû hev re sisiyan bigirin, qisma sisiyan bigirin bila vana re jî pere derkevî. Duê me war kir hemû duê ewik bûn. Hemû duê bilêt girtin vegeriyan mal duê. Lakîn duê ez çûm Mersînê bona ki xalê min duê li derê yanê Bedirxan mala wî li li derê û min riya xwe bi wan xist axtê vegerê duê ez rast evikê hatim. Cemîl Paşa hatim. Ekrem Cemîl Paşa hatim trenê de ji Adanê ber ve Ewkê tên. Ber ve Kobaniyê tên. Li wê derê duê ez peya bûm me hev du nas kir. Ez çûm Adiyamanê hes min kirê kir ez hespa xwe siyar bûm çûm Adiyamanê. Salek du şiva duê ez jî wextê ki vegeriyam me li wê derê dîsan li Sûriyê hev du dî duê. Ew jî li wê derê ne. Piştî ki tere Ewkê tabî hikûmet vala nas kirî. Hikûmet hîlan digerî. Du Osman hatiye, Osman dixwazî şoreşkê bide destpêkirin. Tev axan du aşîr ewik çê dike, civîn çê dike, duê Xoybûn jî alîkariya van dike, partîkê ew bikin. 64 kesî îfade digirin, îmza digirin, duê jî herê Osman li me heqeret kiriye, tade kiriye, gotiye vîna îmza bikin vê partiya re jî alîkarî bikin. Yanê qaymeqam, valî nav vî tişta de duê jî me çi kir me pê nekanî em birin Meletiyê duê em kirin hundir tev 32 kesan sî yanê serok aşîr ya jî serok aşîr û evkê wana akrabay wana duê heft mehan em hundir da man dûra yekî Kurd duê qay tevkê me dikir navê wî jî Husên Husnî ye duê jî Wî gotiye ez te berdim Osman. Te berdim gotiye lakin li Tirkiyê meske te bidin kuştin. Tirkiye gotiye pir pê te dikevî te bidin kuştin. Duê ez jî xwazim derkevim lê apê min duê tiştek sipartiye min gotiye tu gerê hêfa min bigirî tola min bigirî lazim e ez Bedir bikujim duê. Duê ha wextê terim Meletiyê du min du tabanca jî me girt û seyîsê min du tabanca jî girtin cem xwe lê du dûra li ber çêm du ev deşîfre bû me nekaniye me ew bîn bikin du artık ev kêsa ji min çû piştî hepisê duê min xwe da ber du ez rokî çûm Rihayê Lûderî du gundê du gundê me hene hikûmetê gişt vela kiriye lê lûderî du gundê me mane duê rokî ez çûm Rihayê du min qayt kir ki ew Bedir axayê ke ez dixwazim bikujim ew lûderê Cîkî rûniştiye tev grûpekê sohbet dike. Du ez çûm ciyê xwe vegeriyam, ew li derê tune. Min pirsiye gotiye ya guhê wî dişî hatiye bijîşk, hatiye ser doktor. Duê piştî wê ez çûm Cirnê Reş, qezayê Cirnê Reş ku dere navkî kevn de. Du ez çûm wê derê, min gotiye va bi arabê bê wê derê, piştî wê Bi hespê dakevî ber Firatê here gundê xwe. Du ez çûm cinê reş neh rojan sikiniyam du nehat. Roja nehan du mala ke lê me jî du zarokê xwe mir du. Du şîn gîrî ket nav malê. Allah Allah ez çi bikim du. Tam wê demê de du min xwe dikir araba hat du. Evukat Bedir Axa hat wê. Hat çû malê Sîno, navê yekî Sîno di çû mala wî. Du artık ez ji gundî derketim. Çûm gundikî din di serdê gundikî din sikiriyam. Motiye soda ez ber wî herim em rast hev bên. War dikin tekîm. Rast hev tên li derê berdidiyê. Ha axtêke apê wî diwêjî axtêke te kuşî duê delêke. Yo yê ger tu xwe bikujî kes nekujî axtêk tu kujî bêbextiyê nekî tu. Tu wek mêran biwêjî ez te dikujim bi ber diyê bikujî. Piştî wê jî derkevî ser cikî bilind ban bikî bê apo me hêfa te girt. Heta wê demê ez benda wê me ye tu bizanî. Ser Osman gelek tişidînî gelek ewik dike. Piştî wê Osman duê wala bi rastevatin silav da min duê min gotiye silav me nav me de silav nayê duê. Duê min bin fûlkê xwe de Evkê xwe amade kir û zaten. Şeşagir amade kir û du min berdayê wî jî dest bir. Evkê du negiyan du du sisê yê çaran de du ji hespê ket herdê du. Du ber bi sîverekê em çûn. Li derê Tirk bilind heye du ez derketim ser wê min gotiye apo me hêfa te girt dest pê kir dawî ji qadê. Peki va cürümê viya yani sucê vî Bedir Bedir Axay çi bû? Viya çi kiriye? Bedir Axa ser wana îfade daye. Yek jî axtê ki zarê xwe jin malbat û kulfet ew kirine yani sipartina wan nîvik cem wan e cem Govaziyan nîvik jî cem Reşayiyan e. Zeynel Axa birayê Ber Axa. Nîvîk li derê, nîvîk li derê. Va meriva çûye cem komutanê Tirk hemû tişt vere gotiye. Niyeta vana çi ye, çi kirine filan bêvan. Yani duê jî mehkeme Diyarbekirê de duê ev îfade ke xuyan gişt devê Bedir girtûn duê. Bedir axa girtûn duê, liman duê. Apê min gotiye va gerê bê kuştin. Yek jî duê jî pêş de jî duê em neyarê hev zaten duê. Pêş de jî duê Bavê min û bavê wî duê neyarê hev û duê, heta me duê ji ber me baz da hûn çûn duê derva me hûn filan mêvan. Yani war war jî ew dike. Piştî ki wî dikujî duê ez gerî derbaz evkê bim, derbaz Sûriyê bim. Teredî evkê Kobaniyê serê kaniyê dibêjin. Li wê derê derbaz Sûriyê duwî, li wê derê zarê Şahîn Begê Duwînî Bozan û Mistefa wan duwînî duwî jî ez ji Tirkiyê hatim lê dixwazim min bîstiye min ji laya pê xwe bîstiye ki li vira partîk heye navê xwe Xoybûn e ez jî dixwazim bibim endam însanê wê nas bikim xizmet bikim. Duwî jî tabî duwî duwê rokê min dî yek navanda min ji duwê evkê pirsiye Katibê Bozan Begê pirsiye ev kê gotiye ev jî Celadet Beg e layê ev kê Bedirxan Beg Celadet Beg e. Du ez şim min Celadet me hev nas kir Celadet gotiye du kar lazim niha merivek me re lazim e du karê me girîng hene. Gotiye yek ez Dêrsimê re xwazim namekê bişînim Seyid Riza re Li Amerîkayê grûbek Kurd heye gelek dewlemend in. Em bikarin wan re têkilî dayne, ekseriyetê wan jî ji Dêrsimê ne. Em bikarin wan re têkilî dayne ew bikarin Xoybûnê re alîkariya madî bikin. Du ez namekê bişînim Seyîd Riza re. Yê duduyan jî yek jî duê jî Dêrsim çavkaniya şoreşê ye duê. Em axtêke bixwazin tevgerkê re rabin Dêrsim alîkariya me bike neke. Duê bona wê ez namekê dinivîsim vê name tu gerê biwê ew bikî. Du ez bûm. 20 nehan de tê jêr hemen du sê mehan şiva teredî. Tere heta Meletiyê tere lê derê lê teng du car di şova tê cîkî din de tere lê derê duê rast yekî hatim duê ew jî pêş de duê ew ku duê a ke Kurd duê ew dikir Kurdan re têkiliyê xwe hew duê a ke Kurdperwer duê xuya dikir lê hema duê ewik nekir duê em nehecibandin duê qayt kir ki jandarme hember ve tên duê duê ez ew kirim gotiye ji mal derkeve mala min derkeve tu serê min dikî belê belayê duê duê ez ji mal derketim çûm name jî li derê min da wana duê name tifang pûşî ji min girtin pêş de duê name gotiye me kiriye nav genim wext digire em nika nadin te tifanga xwe bigir here derva biskin Du em dû re bidin te. Du ez çûm li derê sikiniyam yêvar bû xeber tune cardin min xeber girt ji wana gotiye wela me name te şewitan. Me nama te şewitan. Bona wê duê asta min nekanî ez herim Dêrsimê ez vegeriyam mevkê. Duê ez vegeriyam Sûriyê. Axtekê vegeriyam duê Fransız ji min pirsiya gotiye tu çû Dêrsimê? Gotiye na ya ez neçûm Dêrsimê ez çûm ki jina xwe bînim lê hesabê min negirt ez vegerîm hatim. Duê na na tu çû ki herî belkî te şeneke anî tu neçûyî filan duê jî. Dûra duê min ew kir ki duê birayê Bozan Begê got Mistefê got ki axteke vana alkol girtine Bozan Begê du ji devê xwe revandiye gotiye ki Xoybûnê ew şendiye ser navê partiyê ew çûye here Dêrsimê. Duê bona wê ez sirgûnê Reqayê kirim 1930 de. Du ez çûm li derê ne ziman dizanim ne kesî nas dikim duê kesî jî ew nakim. Duê li derê yekî Asûrî duê min li Ruhayê nas dikir. Du min re odak diye li derê mam. Dûra du ez kê re kontakta tînim ez duê erkê min madî ne baş e. Duê bû tişta wik dikin duê jî. Yani duê jî tiştê baş dinivîsinin min re. Duê kes pere nade tişta aqil didin duê. Bona wê duê min ji wan xwe kir duê. Ew du ez çûm cem Fransız min gotiye hûn gerê alîkariya min bikin. Gotiye heta du meh sê meh hingê tu îdare bikî. Tu xeynî me Kesî re wek nekî axtê ku tişkî dikî gerek xeberê bidî me. War newîse em nikarin te re alîkarî bikin. Dû tu me re alîkarî bikî, em te re alîkarî bikin, tu hevkî gerê ber xwe bidî. Dû re piştî wê jî gotiye ber ava Firatê du sê gund hene, em dikarin du gundan bidin te, eger du salan de te çirax kir se em sê gundê din jî bidin te. Tu dikarî ji aşîra xwe ji hindik kes bînî van derna cî bikî. Piştî wê Xoybûn evik dike. Ha, li evikê duê Silobegê duê bo ku nama min şewitan duê, ez çûm mala Silobegê, Silobeg jî duê yekî bînbaşî ye, subayî ye duê wextê ew jî duê axayê Îzolan e, axayê grûbek Îzola li derê duê axayê wan e, lê feqet duê bona ku çûye Îstenbulê çûye leşkerî, dibistana leşkerî duê axatî pismamê wî girtiye, arta wî re nemaye duê. Lê axtik li Xarpitê bînbaşî wî ye, xebitiye tev Alî Galîp nizam muteserifê Melatiyê Bedirxanzade duê têkilî çêbûye, Mustafa Kemal bûye neyarê wan a, ew wan baz day çûne Sûriyê, va jî baz day hatiye nav Îzolan. Duê axtik dora wî teng bûye, hatiye cem me. Mirdêsê duê apê min şiyandiye mala min, 34 roj jî mala min de maye. Duê axtek ez dîm kêfa wî hate, ew ki li dûra Hember xwe jandarma dîn du wextê jî pir tirsiye duê. Duê gotiye ji mala min derkeve. Duê mektûb nama ke Celadet nivîsî û ji min girtin güve kirine nav gênim êvarê bidin min. Duê ez êvarê me ew kir duê tune gotiye me şewtandiye. Jinê gotiye me şewtandiye. Duê axte ke name tune duê ez herim Dêrsimê çi ez vedigerim artık. Vedigerî tê torek min got. Piştî wê jî dişînin evkê dişînin sirgûnî yanî. Reqayê, pere Reqayê. Du sê me şiva xoybûn ew dike. Du jî projek me heye. İşte Celadet here Alî Cizirê, nizam Cemîl Paşa here Alî Mêrdînê, nizam kî here ku derê, Memoy layê çi bû navê wî ewî Vîranşehîrê here Vîranşehîrê duê em jî terin Bozamek duê duê em jî terin Urfayê Ruhayê tu jî tev me tê duê roja çaran were tere li derê ziyaret dike duê ew çû ez jî roja çaran yanê 30 Hezîranê de duê çû mala wî min qayt kir tu hazirî wan tune tu hazirî wan tune gotiye wellahî haziriya me tune em nikarin bên jur Tu here em 23 kes didin te tu here em nikarin bên. Du ez tev sî me 23 kesê wan me girte çûm duê ew gundik qerekolek heye Peyamlê duê me êrîş bir ser wê. Duê serokê qerekol û midûrê nahiyê duê çadekê da me ew girtin duê ji çek mekê wan me jê girtin duê dûra me qet kir Kurdê Siwêregê ne me ew berdan duê em çûn şiva çûn. Cardin duê me bir ser qerekolkê din şeva de em çûn ser qerekolkê din me pênc esker tê de kuştin teslîm bi me bû duê me ew kuştin duê tam wê wextê Tu min rapora du rojan min Bozan Begê re şandû, ew kesê ku min şandû şiva hat, gotiye wela Bozan Beg û birayê wî hatin girtin. Fransizan ew girtin, birin Helebê. Di wê wextê ew kesek cem min gotiye wela em cem te nas kin em şer nakin. Bozan Begê em şandine madem Bozan Beg tune em jî tunin. Wê wextê duê ez tenê mam duê artık min gotiye ez du sê mehan vira îdare bikim jina min jî hemîle ye wextê ke zarok pê re çêbû ez jina xwe jî bigirim herim ev bikê. Duê lê ez mam min qeyd kir ki zordestî gelek zêde ye Du min gotiye xelk zêde ew kê duyînî ez nikarim ser vana ew bikim. Du min cih îşte min gotiye ez serim jêr. Du min ew cih îştin ez çûm jêr. Lê hema dê disan jî duê Fransız jî bûy min tehlîkeyê. Ez çûm ew kê duyim çûm heta sînor çûm. Duê min riya xwe şaş kir ketim nav erebkê ereban. Li derî duê çekê min ji min girtin. Pereyê min ji min girtin. Heta hespa min jî min girt. Jina jinikê wê derê midaxele kir duê. Hespa min şiva dan. Ez hespê siyar bûm çûm duê jê derê. Tu dû re çûm mala Evikê. Mala Xalis Begê. Birayê Memo Xalis Begê. Ew jî duê endamê Xoybûnê ne. Xalis Wîran Şerî çû navê wî. Evikê Hamîdî Alayî. Serokê zarî wî ne. Dûjê şevê nîvanê wî me duê serê kaniyê wî gotiye wî ya va endamê Xoybûnê gişt axmaq derketin xeynî min. Gotiye çawa? Gotiye Xoybûn ew ala ki min re dişînî belavokê ki min re dişînî nizam çê ki min re dişînî ez duim dim valiyê Mêrdînê. Bona wê gotiye ez serxetê ez neşiyanim Sürgün nekirim yani neşiyandim Helebê, neşiyandim Şamê, ez li vira debara xwe dikim. Gotiye en ew kem. Du ez gelek aciz bûm. Min xwestiye ez derkim. Lê hema derva du ew kê min tune dibê. Cî ke serim tune dibê. Neyse du ez sibê ram çûm. Min gotiye ez hespa xwe bifiroşim. Du hespa min jî heşt zêran bêtir kesî ew neda. Du dûra me kir ki du sewî Xelîl hespa min girtiye. Ya du yani la İbrahim Paşa. Ha, hat İbrahim Milli he? Erê erê. La wî. Du wî disa hespa min girtiye 800 desta se gotiye kes bila nekin. Du halbuki berî wê du delal min gotiye 15 20 hezar rehet tereva hespa. Du du ez vegeriyam hatim du çûm du yekî Ermenî min ra yarim alîkarî kir. Aliyê Siveregî bibînim. Alî Siveregî duê ez çûm wê derê gotiye here nav Ereban. Em nikarin te bikin. Duê em çiyan nav aşîra Ereban. Li wê derê ez du sê mehan mam. Dûra duê rast İlyas hatim serê kaniyê. İlyasê Mazîdağê. Duê İlyas gelek tiştan da çavê min vekir. Gelek tişt gotin. Yani dîtina wî jî yê İlyas jî ew e ki duê dûr va merê wak endamê Xoybûnê wak dostê Kurdan dizanî lê ema ne vana wak dost nexebitin yani vana evkê nakin. Ew nakin. Duê yekê çûne serê serxetê jî kesî çek neteqandiye. Tenê Osman te teqandiye te hatiye ser qereqolan ew jî duê jî kirine ser nû. Duê Şêx Nû navê yekî dide. Duê halbuki nû tevme tune û nû hatû tune û ez nizam duê nû kî ye duê. Wî jî duê jî. Piştî wê duê jî Ya wê torê. Du ez nav evkê de mam çûm du gotiye yek jî evkê hatiye yek jî Araratê hatiye vay mala Cemîl Paşa de hîna ew ne dawet Şamê nekirine gotiye tu terî Şamê çi Osman. Du wê wextê Xalid Bey. Du wê wextê min mereq kiriye min gotiye ez wî meriv bibînim ya. Du ez çûm mala wana ew jî Agriyê serheldana Agriyê hatiye Araratê hatiye. Du min li wê derê ew dî hevkî me sohbet kir du gelek tişt me parve kir. Du pişt wê ez rawim çûm li derê derbaz evkê dûyî derbaz Musulê dûyî ya jî derbaz Kurdistana Başûr dûyî li derê İngiliz desthilatin wî digirin Musulê hepis dikin. Dixwazê derbaz Araratê bibî. Musul, Bağdat, Bağdat İngiliz ew dikin du em te teslîmê Sûriyê bikin teslîmê Tirkiyê bikin. Ku der dixwazî. Neyse tê Sûriyê. Sûriyê jî dişînin Lübnanê, dişînin Filistînê, Lübnanê İngiliz insanlar li derê qebûl nakin. Dibêjin na, davên derve Osman. Osman tere Filistînê, Filistînê du sê salan dimînî. Li derê jî Fransız dişînî Madagaskar, Afrika. Ha, du salan li derê dimînî, salekê hundir da dimînî. Lê Osman wê derê sê gundê Kurd hebûn, lê Kurdî bîr kirin dibêjin. Nizam. Çawa wek dike. Du sê gundê Kurdan hebûn lê Kurdî bîr kirin. Piştî wê vedigerî 37an de vedigerî Şamê, disan Beyrûtê, sirgûn tê tere, velhasilê keram li wê derê li Şamê çel yekî de dizewicî. Jina Çerkez re dizewicî sê layê xwe du keçê xwe çêdibin. Li wê derê 1556 1856an de jî partiyê çêdikin. Partî xwe jî dû serok. Dû re ew partiya jî dû du beş çep rast yeminî û yesarî. Neyse yani Osman boy zimanê Kurdî gelek berxwe daye. Gelek heval daye. Mala wî jî weke ew ku weke dibistan û gelek kesê çû li derê zimanê Kurdî vê heta vê dawiya jî zimanê Kurdî fêr dibû. Osman gelek ewk dikir. Gelek qîmet dida wekî. Digot kesê ku zimanê xwe huneke nikanî xizmeta miletê xwe bike. Digot xortê me niha hevekî Kurdî fêr dibin hemen dest pê dikin helbest dinivîsînin. Helbest wê ne her tişt e. Wê gerê merî pêş de ziman rind hû bike dû re helbest dinivîsînin ya jî tiştê din dinivîsînin duê ew dû re tê. Duê hemen duê xwe li evkî helbesta şîran ew dikin duê ne ew ne bike duê. Ew ne di ciyê xwe de kê kêm e duê. Yani be rast e bero berek merov bikarî binivîsînî gerek merov xwandevanekî baş bî. Hîn bike piştê wî carekî da nabî her tişt wexta xeyê ye. Ana ana zî rastî pir nivîskar hene lê ya muhîm nivîsandin ne nivîs mayîna nivîsê ye. Rast e. Rast e. Yani dîrokê re çiqas dûyî mal, çiqas dîrokê dimînî, çiqas xizmet dike. Ev erê. Ev muhîm e rast e. Belkî dinê aliyê îtiqadê de mesela min gudarî kir bîranînê wî hinekî. Ew ew dibêjî yanê hem çep hem zî wekene dîndarê me hene lê eger yekê çep yan zî yekê dîndar weke miletê dinê weke weka xwe negirte pêşiyê millîbûyîna xwe mafê miletê xwe heqê miletê xwe negirte pêşiyê qîmeta wan ba min tune. Em zî weke weke miletê dinê gerek bikin. Wî aliyê de zî rastî yanê rastiyê dunê dibînî. Dünya çawa dimeşî wî rastiyê dibînî gora wî ew zî kurdayatiyê diparêzî. Rast e, rast. Duê jî komünîst yani duê bi tesîra komünîstê din e dimînin. Komünîst komünîstê me ninin. Dîn jî dîn olperest olperestê me ninin duê. Wî diparêzî. Duê yani kesê me rê venekine, rê venekine ke em rê de bimeşin duê. Bona wê duê em taklît dikin. Em Ereban, Tirkan, Eceman taklît dikin. Dun komünîstyan, dun olperest. Erê wî duê jî rast e. Erê, erê rast e. Wî aliyê de rexne dike yani wekî tradisyonekî kem tune dibe. Rast e. Peki nav KDP paşê ev nav KDP derheqê wekî de çi dibêjî van piştî piştî demekî va li Sûriye gerek partî ava dibin ne de partî derheqê wan de zî tişkî dibêjî yan ew nav da tune wê demê. Osman Sebrî. Erê. Piştî 71an şiva polîtîkayê ew cidî ne, aktif cidî ne esas. Erê. Hatta wê demê Sûriye wî jî hemalatiyê jî daveyî. Dûr dixinî. Lê hember ew kî hember derketina ji Kurdistanê bû. Duê jî em Kurdistanê dernekevin. Duê dijminê me zaten dixwazî me sürgün vir wê bike, me bihelînî, me wanda bike. Duê em jî xwe xwe terin. Bona wê duê boy min jî duê pir îmkan derket û ez min nexwest ez herim Ewropayê. Narim Ewropayê duê. Zarî biçûn lê ma ez narim duê. Yani weke prensîp şaş didîtin, ew tiştana şaş didîtin. Ew ki xwe digot, digot ya digot axtek em hatin digot guhê me li ser radyoyê û ser agahdariyê ki me digot acaba kîngê Kurdistana Bakur yekîtiya xwe pêk tînî hember neyar radibin me jî ji vê ewka xilas dikin. Du 50 sal derbas bû qet tiştek nebû. Du artık du dora we vê ma jî hûn guhê wala bikê hûn gerek gudarî bikin digot. Yani digot dijminê me neyarê me xurt e. Bona wê em jî lazim e gora wê gerê îtifaq bikin, bên cem hev, dostê xwe, dijminê xwe ji hev veqetînin. Tiştê baş digotin yanê. Osman Sebrî tecrübe xwe baş e. Piştê 80 wî piştêkê hereketên Kurdî dît yanê wê demê çi digot? Hinekî wek bû min yanê çi dibên düş qirixli. Ya Kurdistana Rojhilat tu dibêjî? Na na ya ya Bakur. Bakur erê yanê varan çima wer parçe parçe ne çima bi hev re nikarin hereket bikin çima tiştekî çend çend daxwazan nadin pêşiya xe bi hev re ji bo wî kar nakin. Ya em bibêjin wî jî yanê war tiştê Gelempêrî tiştê qalin digotin yanî yekîtî baş e, bênce me baş e lê hema nediket nava hûrgiliyan. Di digot vê tora neweke û nikarin bigîn tişt derikê lê digot yekîtiya xwe pêk bînin. Tiştê gelempêrî digot ama nediket ewikê. Yek jî wexta ku însanê dema xwe hemû rexne dikirin, hemû ewik dikirin, me digot Osman Sabrî herhalde kesî layiqê vî tişta nabînî, tenê xwe ewik dike. Me hevkî sekter jî didît, hevkî hevkî sekter jî didît. Hemû kesî re ewik dikir, hemû kes rexne dikir, ewik dikir, vî ha kiriye, vî ha kiriye digot. Yani gelek ewik û gelek pesimîst wê gelek ewik wê demê. Belkî girêdayî salê wî û girêdayî rewşa wî û jî ewik nedikir. Ya Osman Sebrî yani dervay wî mesela Cigerxun weke şair wan hevdu nas dikir elbet. Tabii tabii. Derefê derefê şiirê ya şairtiya Cigerxun da tiştî digot ya nedigot eceba? Yan zî bîranînê Wallahi tiştek me nebîst, tiştek me nebîst. Lê mesela hevra evkê de havarê de û ronahî de ewk nivisîne, şîir nivisîne. Ew kirine tev Kamuran Bedirxan ew jî nivîskarê wan ewkan in. 1046 çel heftan de axtike Fransız li wê derê dikişî ew tiştana jî tên qedexekirin. Bona wî jî ew rojname kovar falan tên girtin yani nikarin ew bikin. Yani Kurdî ser Kurdayetî ew dibî. Nikarin derxin wana. Tên girtin. Osman Sebrî Ciyerxûn Celadet wê demê dinivîsînin wan ew kin hevra dinivîsînin hevra ne yani. Tabii Osman Sebrî yani weke rêkî rêkî wî yê nasyonal nasyonal nabêjim rêkî wî yê millî ye ye. Wek zêdetir çep e Cigerxûn ji ber wî şîra xwe de heval Robson falan nivîsandiye. Tabii ev mümkün e Osman Sebrî ev bibêjî me yêxe çi kir ku Osman wekê çi bikinê heval Robson mümkün e di wî aliyê de navbêna wan de ferqiyet hebî yanê. Her du jî Partiya Komünîstên. Sûriyê her du jî Partiya Komünîstên endamê wê bûne. Hatta demekê nêzîkî hev in jî hev re ew dikin. Dûra axtekê çep rast jî hev diveqetin. Ciyerxû pêş de tev Osman Sebrî dûra vedike pîdin. Yani hev re ne ew hev re ne. Ekseriyet hev re ne. Her du jî Partiya Komünîst wê de veqetîne wê de tên. Lê me dikanî serbist kirin yani rastî Osman vê dawiya gelek millî netewî ew dikir. Tiştê netewî danî ziman yani. Danî ziman. Rast ew tişkî tişkî mühim e tabii. Lê kingê kingê kujan salê vefat kir Osman Sebrî? Ez 1993. 93. 93 de vefat kiriye. Ew ki wî birine gundike berf berf kevir dibêjin birine wê derê nêzîkî sînorê Kurdistana Bakur e 15 kilometre yani Hasekî girêdayî Hasekî berkevirê kirine erdê li derê. Gotiye te li vira sêr hêla dinê bike wer hes te zêde bi hesret mayî wer ye he. Rastî rastî piraniya piraniya ronekbîrê Kurdên Sûriyê zaten ji vê aliyê ji Bakur çûn. Erê erê erê. Erê. Tabii wek tarîxa Tirkiye rastî pir tiştekî interesant e yani em wexta va cumhuriyet falan dibêjim pir kes cumhuriyet wek pêşketin dibînî lê mere pêşketin ew ji ku derê xuya bibî gerek wexta reîs cumhurê wan yan zî sultanê wan kî ye se eger yetkiyê wî hatiye vekirin. Yanê dor hatiye girtin, sînor kirin. Wê demê ew pêşketine lê wexta Mustafa Kemal de em dibîninê ew ji padişahekî zêdetir bûye sultan. Yanî her tişt gotin gotin binlêv navlêvê wî de ye. Eger bibêjî bi yekî bikujin tê kuştinê. Wî aliyê de pêşketinek tune rastî. Tişkî pir interesant e. Ew zî îro zî ew tradisyona berdewam dike. Yek jî hake netew wextê ku meriya wek dike hake Kurd merî bifikirî yan bû Kurda pêşketin filan tune. Ser pişta Kurdan şer qazanç kirine em bibêjin ew kirine lê ama Kurdistan bûne bin bindest disan bûne koledar yanî kole koledar bûne koleyê koledaran bûne koledarê Kurdan ew jî. Disan jî yanî xava girêdane Kurdan boy Kurdan tiştek tune. Yanî Em bibêjin cumhuriyet jî demokrasî jî nizam parlamenter jî boy wana belkî tiştê baş in lê boy Kurdan tişt netiye guhartin. Kurdistan jî bindest in, disan jî girêdayî ev kê ne. Anqerê ne. Tabii maalesef mafê Kurdan tiştek tune. Aniha zî em dikarin bibêjin belkî ji berê zî xirabtir e. Her çiqas hinekî mafê Kurdan zimîn falan hate dayînê zî lê aliyê dinê de civat hate helandin. Civat heliyaye, biye koçber. Wî aliyê de rastî rewşa Kurdan xirab e. Vê daviyê mesela Ukrayna de duhê me mesela gudarê kir disan wek anîne zimîn Rûs ji ber ki hinekî zayîf bûne wekê pêşniyar kiriye gotin xeberek were ye. Tayyip yanê pêşniyar kiriye em were meseleyê navhev çê hal bikinê. Sûriyê zî rojnamewan nivîsandiye gotiye yanê berê her tiştî win bikişin xe leşkerê xe bikişînin lê Tirkiye dixwazî berê her tiştî li virê mesela Kurdan wek bibî yanê ev alternatîfekî wer nemînî yanê daxwaza Tirkiye tişkî wer biye ba duhu min gudarê kir Nizan memê, nizan ew ê bi çi va, bi ku derê va biçe. Yanî her kes li firsetê ye. Wexta denge tên guhertin her kes dixwazî firsetê bo xe kar bênî rast e. Elbet, elbet, tabii. Rast e. Wekî dinê nizanim. Ez wekî min pirsa min tune ha kek Azad Dîlokê Kurdekî Sûriyeyê ye wî wek kiriye. Tiştê gotiye. Rahmetî Apê Osman digot, Berî ez herim ber dilovaniyê xe ez dixwazim bi çar lepan be jî ez dixwazim herim li ser xetê herim ber dilovaniya xe. Tiştê kir ku gelek gazing jê dikirin digot hevalê min bi min re xayîn derketin. Nexe ez li Sûriyê nedimam min terka welatê xe nedikir. Gelekî spas kes kek Azad Dîlokî. Xuyayekê kek Azad li wirê yan nivîsiye yan zî erê gudarî kiriye. Nizam wekî dinê gotinê min tiştik pirsê min tune tu dixwazî kek ha kek diyar Doktor Kerem Axe dikanî pirs bikê çima Kurdên Bakur Apê Osman em baş nas nakin gotiye. Derheqê Apê Osman de war yani malûmatê komkirî ji vê pirtûka bêtir pirtûk jî tun in. Yek jî torek min got yani Osman Sebrî nav hevalê xwe de nav evkê xwe de hevkî sekter teng dihate kirin. Yani têkilî gelek kêm bû tevî. Xwe jê dûr digirtin, milet xwe ew nedikir. Yek jî em bibêjin Kurdê Bakur sedan kes wê derî kesî ewik nekir ki vê re roportajkî bigirî ya jî resimkî bikişînî. Yani me nekanî, me nekir yani. Dibêjin vermemiş mabû, Tirk dibêjin neylesi Mahmûd. Dê nede xadeyê çi bike Mahmûd. Yani tişkî war. Yani ew qasa kesên dixwe re dibêjin şoreşger, min nizam çi tem reviyên hatine wê derê jî war bûne, Osman Sebrî jî bibêjî nevê jî ew kî kî me ye? Kadroyekî me yê kevn de, xwedî tecrübe ye, xwedî ew ke merivê re roportajî bigirî, resimkî bikişînî yan jî evkê wî evkê wî fêde bibînî. Lê nebû, maalesef nebû. Yani Kurdê me Zêde ewk nedanê. Yek jî tiştê nivîskî derheqê wî de tiştê nivîskî kêm in ji vê pirtûka bêtir tiştê ewk tune devikî ewk dikin. Yani mesela min pêşte min nezanî bo çi çûye Madagaskarê, Madagaskar li ku derê ye, çima sirgûn kirine, çi bûye. Em li derê me xwe jî ew kir disa me hunek kir yani li vira kitaban em dixwînin xwe dikin. Me li derê hunek kir yani Osman. Erê kek Azad Dîlokî ji min re disan şandiye niha te bîra min kek Azad birayê Vakkas Cabîr birayê wî ji Antepê. Erê yani ez jî dikarim derheqê çima nav Kurdê Bakur da zêde nehatin naskirin. Psikolojiya Kurdê Bakur a wiha bû ku yek pir qîmet didan lîderê gotinê lîderê xwe wek ew her tiştê dizanin. Wî aliyê de kêmasîkî hebû. Wan zî nedigot em her tiştê nizanin gerek em zî hinek tiştan ji kesê dinê hîn bikinê. Tişkî wer nedigotin, mütevazîkî wer nîşan nedidan. Yekî ji ber ku komünikasyona Kurdê Bakur zêdetir bi Tirkî bû, eger tiştek bi Tirkî bihatana gotin ji bo wan belkî zêdetir bi qîmet bû. Ya sisêyan Kurdê Bakur zêdetir internasyonalîst bûn. Eger tiştek derheqê sosyalizmê de bihatana xeber dayîn falan dikete heşê wan zêdetir bala wan dikişand. Lê wexta tişkî zêdetir millî bî falan zêde qîmet nedidan wê demê. Tabii vê salê daviyê giştik disan hatin guhertin. Herkes yani niha piraniya Kurdê me ez bawer me wexta bipêvin qîmeta Osman Sebrî ew ê qebûl bikinî. Ciyê wî yan zî. Ya. Wek dinê spas xalanî min zî ez zû ba rastê nehatim wî zî ji min re silav şandiye ez zî cara dinê zî şandibû min bîr nekiriye silav xalo Cemal Cemal Qarakuş erê. Ya neyse erê wek dinê Şoreş Blad hade Roma ba şihîna hespê şê jiyan apê Osman bixwînin gotiye. Ha romana şihîna hespê ez bawerim romana şihîna hespê şê jiyan apê Osman bixwînin gotiye. Wexta firset dî yan zî min kitab dît ez ê bixwînim. Niha ez ê zêdetir bûm mereqdar rastî. Ya em wek eger wek dinê kek Kazim tu dikarî yani derheqê tiştê îroyîn da dilê te da çi derbas dibî tu dikarî bibêjî çend em hatine daviya bîranînan ez bawerim erê. Gidin ez dixwazim bir pirtûka jî ew bikim vajî Apo navê xwe Apo duêjî gotinê xav nepijim bêtav. Yani hemreş heyşê de li Almanyayê çap kiriye pêşgotina hemreş û pêşgotina Nurettin Zaza. Nurettin Zaza jî vira de xuya kirin duêjî Kurdnasekî heye navê Thomas çi bû Mois Thomas Mois herhalde duêjî Thomas Mois duê Kurdnasê bi navê deng e ew kitaba xwe de duêjî ki qala ewkê dike qala Osman Sebrî dike pesna wî dide duê ki nivîsandina Osman Sebrî kêfa min vere tê çîrokê wî nêçîr derheqê nêçîrê de çîrok ewkê wî gelek bala min dikişînê. Ew jî war duêjî lê dawî tişkî duêjî tevî ez xebitiyam Nurettin Zaza duêjî şiir destanê wî de gelek evkê netewî fikrê netewî hene wextekî însan dixwînin gelek tên evkê tên heyecanê gelek îqna dûn gelek evk dikin lê ema duê tiştê din zêtir en tiştê wî evk de şiir e şiir tiştê balkêş wê şiir nivîsandina wî ye wê şiirê wî ne wê ew duê pir her tiştê bêtir wê ew ew dike wî tiştê de şarezayê duê. Erê aliyê edebî de şiir di şiir nivîsandinê de zêdetir xurt e yani. Hey xurt e rast e. Erê pekî Hemre Şeşê Reşo navê wî derbas bû Hemre Reşo disan ji aynî mintiqê vana meriyê hevdin e. Erê. Merovê hevdin e yani meriyê hevdin e. Ew duwê jî duwê merivatiyê me tune hindik kes û torê duwê me rexne dikin lê tenê duwê jina apê wî duwê xaltiya min e duwê. Fikrê me ew e lê ama du apê Osman du wê bêtir du xebata xwe evkê xwe du layıqê wan tiştan e du ez bona wê du pesna wî didim bona wê ev dikim bona akrabatiyê ne du akrabatiyê me jî tun ne du. Erê erê. Yani bi sebebekî ew sebebek hebî ew jî dikarî bibî sebeb yekî jî dikarî bibî sebeb sebeb sebebê naskirinê hevdin naskirinê yani. Ya. Lê kêm hatiye naskirin. Osman Sebrî ev yek seviyeke heq dike netiye wê derê rastî jiyanê. Xasima Kurdistana Bakur da pir kêm hatiye naskirin. Xwe nayê naskirin. Merîkanî bê jî xwe nayê naskirin jiyanê. Hêf ama merî berdikevî. Çiki pir bedêl daye, pir berxwe daye, pir ew kiriye. Lê axtê ki kültür çanda Kurdan axtê ki merî dest pê bike derkê de muhakkak Osman Sebrî derdikevî bi pêşberî te lazim e Osman Sebrî rind bê ew kirin, bê xwendin, bê hukirin, bê hînkirin. Yani kêmasiya Kurdê Bakur tabî wexta em wexta xera şoreşger filan digotin şoreşgerî ne nayê wî maneyekî meriv bi her aliyê va bi tradisyonê xwe ba alaqeyê xwe qût bike. Halbûkî gerek meriv bi tradisyonê bazî alaqeyê meran hev bî, ser wî gerek bilind bibî tişmiştanan. Ew jî çitan dibî, bi çawa avayî dibî. Tu merovê kesê nasekî navî tradisyonê de cî girtine, tu wan naskirin bidê, qîmet bidê wan. Wexta te qîmet da wî ew navî maneyekê ciyê te hindik dibî. Halbûkî meydan pir e, ciyê miran razî cî heye. Lê wî aliyê de kêmasî pir kêmasî hebû. Tabî yani li vira tabî mesele mesela ev mesela nine lê ez dixwazim mexwazim ez ê bibêjim mesela ba mentalîta Apo ew xirab kir neyş derwayî wî kesik tune Kesik tune yanê însan nas kirin, qîmet dayînê însanê dinê tişt miştê wer li ortê rakirin. Ew zî belkî tişkî zanitî bî bazê gerek rastî bê guherin, bê guhertin. Ya merov qîmet bide însanê xwe, miletê xwe, meriyê xwe ji ber ki merov pêş ve bikevî zaten eger va Va tekoşîna hena ji bo miletikî ye eger ji bo eger ji bo kesan nine wê demê yê her kesî endamê vî miletê yê her kesî qîmeta xwe ciyê xwe heye. Zaten gora qanûnê zî her kes çi dibêjin qanûn önde eşitlik li pêşiya qanûnê wek hev e wek hev e. Gerek siyasî wî tişê qebûl bikin. Ya. Baş e wekî dinê ez serê wekan dikim guhdaran temaşevanan dikim ve pirs mirsê wan zî tune ez tişkî nabînim. Yani pirsê min zî zêde tune rastî. Berhemên Osman Sebrî me qala berhemên wî nekirin. Erê tu bi xêra xwe bi fermo. Çem çem nav me bikirine dîwana helbestan işte evî ki min got apo va hem reş reşo heza nesed heştê de kiriye yek vayê yek jî dîwana helbestan bahoz ev jî ev ki helbestê wî dizan tê ew kirin. Pirtûka lêkolînê divê ser ziman zimanzaniyê hatiye tomarkirin. Alifba ser elifba Kurdî bi tîpê Latînî Mîr Celadet Bedirxan ew kiriye serrast kiriye. Ha çi di çi dibêje wî aliyê de yani ez gerek interesa min heye ji ber ki yani tîpê Tîpê latînî de tiştekê Celadet Bedirxan pêşniyar kiriye yan zî nivîsandiyê wan rexne dike, guhertin dixwazî çi dixwazî? Na, ev pirtûka yek wî ew kiriye, serrast kiriye, kiriye alfabe, alfabe çap kiriye wê demê. Yek jî çar leheng, ev jî akê şano akê tiyatro çêkiriye, çar leheng. Yek jî torek min got ev pirtûka ew kê ye, vê dawiya pirtûkê bîranîna Osman Sebrî, pirtûka esasî jî vay esas. Yeke wî dide naskirin, yeke ew dike. Yek wî dide naskirin. Erê, ev pirtûk e. Rast e, rast e. Pir yani rastî apê Sebrî epey xizmeta heta daviyê xizmeta zimanê Kurdî Tabii tabii. Ji bo pêşketina Kurdî, ji bo karanîna Kurdî pir înat kiriye. Ev gerek têkoşîna wî bê berdewam kirin. Ji ber wî em zî parçeyekî wî nê me program bi Kurdî çêkir. Na vazifa vazifa xortê me xortan e wekî dinê vazifa malbatan e ji ber ku zar zarzêçê wan kurmancî hî bibin kurmanciya wan mê anda kirin. Vazifa wan e rastî. İznet ez xwazim şiirkî wî bixwînim. Bi fermo tabî pir pir rind diyarî. Kerê dengbêj dibêjî. Dibêjin li nav şêrvan hebû yek bezirgan. Wî hebû hêştir û ker tev bi hevît û semer. Her du berdan dora gund biçêrin bibin rind. Hêştir rabû gote ker Tu gu bide min camêr were ji dest mirovan birevin nav govan. Nema baran dikişînin ji bona van diêşînin. Çûn cihekî ne pendî, ne bezirgan ne gundî, serekî tev çêriyan, di newal hêriyan, dema ku bûn xurt û têr bi çirina gula ker, qula ker. Digot birakê hêştir ji mêj ve min deng nekir. Dilê min zor şa dibe, zirin li min radibe. Hêştir got bo kerê bo kerê nêr, bi zor zikê me bû têr. Tu hevalekî ne çakî de xelkê ji me rakî. Wê ciyê me fêr bibin, hêştir tevî kêr bibin. Disa têxin bin baran, di para lêxinin bi daran. Kerê got nizanim, nema bi xwe dikarim. Heke niha nezirêm, biteqim, biçirim. Bo zirîna kerê reş hêştir got sihet nexaş. Ker zirî bihîst şivan, zû xeber da bezirgan. Hatin herdu birin, çûn ji herêman war û şûn. Bê reva ker westiya, xudan giya hestiya. Bazirganê hîlebaz bîr nedibir, xwest û naz ev hevalê hev in, sûc û gunehê wan tevî hev in got. Divê çiçkî biêşin ev hev û din bikêşin. Rabû ker hêstir kir çiyê daxist û bir, vê car hêstir vestiye, can ji carde kişiye, cot got ho kerê guhdirêj dema tu bûyî dengbêj, min ev dengê dizanî lê te bi xwe nikanî. Niha jî dor hate min dê bidî canê şîrin. Dikim bavêm tepikan, çiçkî bidim lotikan. Ker wê gavê bîr dibir ku bizerin neçekir. Digot hewar û eman di min nekî wan tiştan. Tu hevalekî zor î di sûcê min biborî. Bû zirina Kerê reş, kera reş, lê mixabin diçûn tewş, hêstir dida, hêştir dida lotikan, hol bi di, hol bi di ser kortikan, bar girt qulubî hate jêr, şikest dest û lingê ker, hêstir çû, çû, ker li wir ma, bû xwarina gur û sa, kesê bê dem bizirê an jî bilind bifirî, Bi vê teqez nabe mêr vê bigî dongiya ker. Gelekî spas yani li vira tradisyona La Fontaine bi kar aniye wer xuya ye. Erê erê. Erê. Peki va er. Rexnegirê edebî derheqê şîîrê wekê wî de çi dibêjin nivîsê wî de tiştek hatiye nivîsandin yanê Na hîna heta ne yani min ez rastî nehatime tişteke ez bibêjim tune min newk nekiriye. Erê. Azad Dîrokî bavî mesela ders dîtiye digot lê ez bawer im apê Osman çend tîp li alfaba Kurdî zêde dikir gotiye. Çend tîp zêde dikir gotiye. Tabî meraq dikim çi hatiye gotin ji ber ki ez zêde rast minaqaşeyê derheqê alfaba Kurdî de nehatim. Yanî zêdetir tabî wî wî meseleyê de merov çawa alîkariya civatê bike ki ev bi rehetî bikaribin bi zimanê kurmancî kurdî bixwînin. Alfabe ji bo wî lazim e. Wekî dinê merov dikarî pir tiştan zêde bike. Lê ya ya muhîmtir basîtkirin e. Ez wer bawer im. Baş baş e ke Kazim yanê ez gerekî kêfxweş bûm wekî dinê eger tişkî tune jê zêde bikî em dikarin daviya programê wê nîne wekî dinê eger pirsê wekan heye erê Zagros Alan tiştek pirs kiriye fikra mamoste çi ye wekî em dizanin Osman Sebrî di warê edebiyata Kurdî de xurt e û bi şîr hesta hestê û ramana xwe îfade dike. Gelo ew sebeb ji wî ji siyasetvanên demê ên teng dûr dixe diyar e ji vê rewşê bi gazînde û xe ji der dora xe dûr dikeve. Amed Alan. Erê yanî xuya dike li wirê. Fikrê mamoste çi ye? Weke em dizanin Osman Sebrî di warê edebiyata Kurdî de xurt e û bi şîr û hestê û ramanê îfade dike. Gelo ew sebeb wî ji siyasetvanên siyasetvanên demê ên teng dûr dixe? Diyar e ji wê rewşê bi gazînde û xe ji der dora xe dûr dikeve. Yanî ji ber ku ew wexta xe hest ramanê xe îfade dike ew ji siyasetvanê wê demê yê teng zî dûr dikevî wer dibêjî fikra te çi ye? Wellahî berî şîrê wî bixwînî gore wê ew bike şirove bike yanî tişkî werî genel merî nikanî bibêjî lê Osman Sebrî Tirkî dizanî, Erebî dizanî, Kurdî dizanî gelek ew bike Erebî dûra fêr bûye lê gelek zimanan dizanî merî kanî bibêjî. Bona wê gel ketiye nav tevgeran derketiye bûye heval şaîran re nivîskaran re yani tesîra wan jî heye lê ama hevkî xwe teng kiriye merî kanî bibêjî hevkî derdora xwe teng kiriye yani ewk nekiriye wer zêde ewkî xwe de maye. Halê xwe de maye zêde teng kiriye derdora xwe teng kiriye yani zêde ewk nekiriye. Ew ew rîskekî ronakbîrî ye ye zî wexta merov bi wekê ba yek nemeşiya çi dibêjin bi sûrî ba yek nemeşiya pir cara merov dikarî bi serê xwe zî bimînî. Lê ya muhîm erê lê eger merov di meselekê de xadî îdia ye gerek merov berdewam bike her çiqas teng zî bibî lê armanc ew ê tabî tengbûyîn nebî armanc eger fikr fikr giyandina fikr ramanan civatê ye merov helbet alaqe daynî lê pir caran zî car caran dikanî civat tişkî bifikirî ronakbîr tişkî din ê bifikirî ew ew zî bîye tarîxê de yanî. Bona hereketa Şêx Seîd jî rexnek wî heye ez dixwazim wî bibêjim. Duê jî wexta ki Şêx Seîd hat Pîranê li wê demê duê sê kes baza ketin gundê wan. Duê bîsî jendirme tev sûbayekî jî dû wan û duê wan Şêx Seîd nekanî wan qena bike birayê xwe re got ki Got here wan teslîmî wan bike bila bigirî bibe boy tişkî erzan bila serê me nekin belayê em ewik nekin. Duê berî wê jî Xalid Begê Cibirî hepisxane de vê re xeber şendiye gotiye tu derkevî tu ber bi Îranê herî baştir e. Yani wextik zû newî tu dest bi şoreşê bikî, tişkî bikî filan. Duêjî piştî ki leşker hat kuştin du rê ber wî bûn. Duê ya ew bigirtana tev birayê xwe tev bîstî kesî teslîmî wan bikirina yan jî ji wê derketina tev birayê xwe biçûna Îranê. Duê ew nekir yani bona wî provokasyona leşkerê Tirk duê bû sebeb wî tiştî zû yani ew bike, şoreş zû dest pê bike. Piştî wê jî du çûn ber Sûra Diyarbekirê de mehekê man duê. Çima li derê man? Esas duê jî niyeta Şêx Saîd û hereketê tune bû. Duê salê hênî tev birayê xwe hatin li wê bûn nîvan, du şevan de duê ew îqna kirin. Dora rodin duê tev grûbekî çûn ber Sûrê Diyarbekirê. Duê Sûrê Diyarbekirê jî mehekî û lê man duê ne girtin ne xwe kişandin. Duê halbûkî duê Şêx Saîd duê eğer bixwastine hemû Kurdistan digirt duê ne ciyek li wê biskine bila biçine şer bikirine. Duê neçûn bona ku Mustefayê Hênê birayê Salê Hênê Mustefa Hênê layê xwe Mahmûd Beg duê hundir da û gotine em eğer Hîsarê rabikin kanin wî bikujin hundir da. Duê bona wê ew nekirin. Yani çiqa rast e çiqa sebik e va gotinê Osman Sebrî ne. Duê jî lê dû re wexta ku tevger bin ket duê ew kesa jî navda Mahmûd Beg jî navda apê wî bavê wî jî navda tev Şêx Saîd birin daliqandin birin darda kirin. Osman Sebrî wî jî rexne dike. Duê jî yani vê tora. Yek jî yek jî yek jî merî ewk dike yani em bibêjin tevgera apê Osman da yani Şükrü tevgera Şükrü de em bibêjin duêjî ki eğer tevgera Şêx Saîd heta Sîwregê bê piştî wê em alîkarî dikin Maraşê, Melatiyê, Semsûrê û Entebê em digirin duê. Çar ew kin. Dê aka sêza te hese tu çima dest navî xwe madem mara tu çima ew nakî tu benda çi dikinî tu. Piştî wê piştî wê jî çû dala hat talqandin yani. Bêwext ew kir, dereng ket, dest nebir xwe. Dema aka sêzê te hese te dikaniye tu wextê re tu gav bavêjî, tu têkilî dayînî, tu ew bikî. Nekiriye, dû re jî birin ber ew kî, birin ber darê. Yani di tarîxê de esas heta Mahmûdê Duemîn bigire, projeya Mahmûdê Duemîn berdewam dike. Hezar sala salên çi dibên bîst sedsala bîstan ev bi tiştê nasyonalîstî zî zêde dibî ew tiştanan. Lê proje tunekirina yani devletkî merkezî çêkirine. Ji bo wî zî tunekirina aşiretan wexta miletê Kurd jî weke milet xwe îfade dike tunekirina wan tişkî esasî ye ji bo van siyasetan. Ew li manê digerin ku bibêjin işte vanan serhildan kirin, nizam wek kirin, va tiştê ena kirin, va tiştê ena kirin. Pir caran yani li ortê nûmuneyekek tune vê re serhildan dibêjin. Du kesan hevdu kuştiye vê re serhildan dibêjin ku ji ber ku li milet pêxinin. Rastî ji ber berdewam dikin. Yani projeya wan vekiriye lê wek dinê Kurd di aliyê daxwazê de aliyê organize bûyînê de nikanin yan xe zêde îfade bikin yan zî zêde organize nebûne. Kes kesî gudarî nake ew tê derdikeve ortê. Ya. Baş baş eger tişkî dinê tune bî em xilas kinê. Spas, spas te re, hevalê te re, spas dikim. Roj baş. Ez gelekî spas dikim li jêr çend nîvanê min ziyane ez ê dakevim jêr. Lê nebû tu kek Kazim çend deqa bisekin em dikanê sohbet Tamam. Tamam. Temaşevanên hêja em hatine daviya programekî dinê bimînin bi xêr xaşiyê ji we giştika re silav.